Hesen Reşîd endezyarê çavkaniyên avê û karmendê berê yê Bendava Tişrîn ji Efrînê li gel min e. Kek Hesen dema te xweş be, bi xêr hatî. Dema te xweş be, dema te xweş be hevalê dilbixwîn. Serçavê min, serçavê min. Kêfxweş bûm ku tu ji Efrînê dibî mîvanê min em ê behsa Bendava Tişrînê bikin Kek Hesen. Mesela niha rewşa bendavê çi ye? Min xwest destpêkê vê bizanibim. Tamam. Ewela silav û rêz ji Efrîna Rengîn ji te re. Walla ez jî niha min dengê te 20 bi mamosta Azad re te muqabele çêkir. Ez jî wê manê hatime vir. Ji bo mala xwe ez bibim, min mala xwe jî teslîmî nebirî walla. Te baş kir. Te baş kir. Mala min jî xelk tê de ye, xelkê çekdar. Belê. Erê walla. Sed tişrîn bi xwe Wekî gotî ez tiştê reîsî we re dibêjim. Belê. Bi xwe dirêjbûna wê, pehmbîna wê, ji bo çi hedefa wê çi, xayeta wê hatî çêkirin. Dirêjbûna wê sedî 900 metre. Sê qismin e. Qismek herî ye, ax e. Qismek jî bêton e. Qismek jî bin erdê heye. Sed bin erd jî heye teqrîben 60 metrî bin erdê re jî dîwarek çê kirine jîdarek kûrbîna wê 60 metr bin erdê re heye. Aha. Û qismek jî heye qismê ji bo wextî fey li korê feyadanat yanê hew jî wekî gotî hesabê wê jî kirine. Bi xwe buheyra me xezanê me û avê nîzîka Du milyar metr mukaab av dikeve. Dirêjbûna wê jî nîzîka 80 kîlometre. Mesaheta buheyra a a Xezê 160 kîlometr murabba. Belê. Erê. Û kehrebê jî tewheba xweyeta wê esasî ji bo kehrebê hatî çêkirin. Û wekî gotiye Çiqas kerebe berhem tîne kek Hesen? 603 mega watt. Aha. 603 mega watt. Mesela têra çend bajaran dike li wê li wê herêmê? Piştî Sûriye xeta xwe kir yek sedê Tişrîn û sedê Ferêt va û mihetê Herarî a Helebê a Benyasê şebeka ku ew çêkirin tev hev çêkirin. Mucemek ji bo wekî gotî besê Sûriyê bike û kehrebê bifroşê derva jî. Wê zemanî de me kehreba dida Libnanê, me xetek muşterek bi Misirê re çêkir xîyalê Urdunê re. Herê Misirê jî yanî gî xet gî yek be mucemekî kehrebê temam ev ê. Ve milya ew 603 milyar metr Baş e. Kak Hesen, hûn gelek muhendis gelek endezyar muhendis hûn li wê bendavê we kar dikir? Gelek hebûn Kurd yanî mebesta min. Erê Kurd jî pir bûn, gelek bûn û Ereb jî gelek bûn, Rûs hebûn, Elman hebûn, wê berajê de hema kar kir. Ku Sînî hebûn, China hebûn, Sînê hebûn. Yani pir pir xebîr hatin ji Almanya jî, Rûsa jî, ji Sînê jî. E baş e şer şer çêbû li gor texmîna te mesela çiqas ziyan çi ziyan gihîşte bendava Tişrînê? Niha rewşa wê çi ye? Rewşa wê yani niha wextê em bibin wextê ew çê dibe teqnîk çê dibe teqnî teqnî çi çê dibe dextek mezin çê dibe wê dexta jî tesîra xwe li ser sed çê dibe yani mesela wê teqniya içê avê kevê di hecar mezin dibe ve niha haliyen tiştî tesîrên wê heye li ser qapiyê qape hene wê qapina jî tê vekirin ji bo avê av derbaz ew ê turbînê ê kehrebê xezim bike turbînan xezim bike. Erê tesîrê pê heye tesîrê pê heye bes wê tesîrê niha mezin yani tirsîn hîn tiştên mezin çêbin belkî ew çêbibin xeterî were li ser bajarê pîşê avê wek Tabqa ye wek Reqê ye wek Dêrzorê ye heta digînê Besra Iraqê احتمال tesîrê pê bibe feyadanek çêbibe muşkîlat çêbibe. Di dema şer de Kek Hesen metirsî xetera wê yekê hebû ku meselen sed bendav were teqandin, were hilweşandin û. Idî ziyan bigihê yanî ew bajarên li derdorê bi ber avê kevin? Ew metirsî çêbû? Wê çaxê em pir tirsîn ino vê taqniye çê dibê. Ewk heye li alî rastê em dibên fiyûz. Yani fiyûz jî ji qûmê hatî çêkirin. Wê qûma yani wextê vê hal avin gelek hat, pir hat. Wê fiyûzî pişî xwe berdê tesîrê bi sedê Pir tisîn wê fiyûza jî teq bike av bin ew ê mabînê sedê jî kerebe tewlî divê sed heye bêton e û bin wê jî dîwarek heye. Wê dîwara mabînê hevdî ji hevdî biqetê muşkîla pir mezin e. Wê şana em nekênî çêkin û ne hikûmet kênî çêkin. Hewa jî tesîrê rav ê Basra bike. Ne bes Reqê tenê Dêrzor e, Reqa ye, Iraq e. Leno du milyar bitir mukab av tê dayê. Ne gelek e yanî ev ev eger vebe ew ava dikare bajarekî bide ber xwe. Niha Ne bajar, bajaran. Erê bajara. Bajaran bide. İhtimal erê bajara û ihtimal heye çiqasa gund û mentiqa li vê alî wê alî avê hebe çem hebe gî bilê daherî. Niha mirov dikare çawa bêje ji bo bendava Tişrînê? Mirov dikare çi bêje niha? Merakê bibêje niha berî gî xebîr gerekine biftilin wê ez çi zar vê vê muşkîlinê hatine ser sedê hatine çêkirin û heta niha hîn muşkîle hene. Gerek her muraqebe kin, teqyîm kin çi heye çi tune ye. Li ser wê teqyîmê muhendisê muxtes hene xebîr hene. Êkê çû mualece kin gerek mualece kin ecele ecele were mualece kirin. Dibêjin şandek ji endezyaran çûne yani hikûmeta Sûriyê şandine li gor li gor yani zanyariyên te tu endezyarên Kurd li ser bendava Tişrînê hene niha ku kar bikin? Wellahî ez îna nakim li wir muhendisê kevin hebin. Ê hene ji nuh ne ne karê wayî jî. Erê. Yani çê dibe kek Hesen yani ji kar sedî çi qas ji kar ketiye bendava Tişrînê li gor fikra te? Ne weqasa em bikin reqemek yani çûçikin a haliye bes av bi xwe rêyê vedike yani. Mesela pozî derzîkê li berajikê vebê sibe da tê sekê wê li ê yani ê berxwe dê herê. Av heye ne tune ye, muşkîle heye av salê de kom dibe. Fehewa merakê mualece ke çavê xwe nebînim ez nikim te re bibêjim nisbê nisbê xeteriyê çiqas e. Bes gerek xebîr derkevin îcbarî ecele ecele gerek xebîr derkevin teqyîm kin wê tiştî teqrîrê xwe binivîsînin û û lezgînî were çêkirin yani vê tişta. Melzeme hene yani zanî hîsar dorpêçek li ser Sûriyê heye. Yani ew kereste melzeme û tiştên ku pêwîst ji bo çakirina wê bendavê peyda dibin? Wallahi munezeme ê hebin munezemê munezemê mezin jî hene. Na melzeme yani tiştên ku edewat dibêjin yani. Ha edewat ha. Edewat wallahi ez dikim niha li vir te teqîm kim edewat gerekine ji bo ciyê av tê rê derbas dibê werê injection heqin yani bi heqnê werê çêkirin tiştin hene werê çêkirin gerek ecele ecele werê çêkirin û wê cihazina jî em niha nizanim hene tune ne te tuzanê heqa salin herbe. Belê, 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 rast e. Tu bi xwe çend salan tê de mayî kek Hesen, te çend salan kar kir li wir? Wellahî 43 sal ez mühendisê avê no kehrebe sidûd û tiştî ona erê. û tê de min kar kir karê mexberê û karê tişt ê mexberê ew ê mewade li ino sedê yek emîn li Sûriye û li alemê hatî girtin adeten em ji turbê xudariyê çêdikin ji axa sûr. Heva me vê serbe çêkir tecrüba yek yekemîn alemê gî da me ji kevrê hewre çêkir ê gewr. Erê. Kêfxweş bû. Kerem ke te te tiştek xwest tiştekî bêjî. Ewa min xwestina min ino gerek ecele ecele yani xebîr ne kî ne ew grûpa ku were çêkirin er temam faskê vana. Ji me kirmanca ji kî ye Yani em kêne xizmet kin wextê ban mikin ez ê wer bila ez ê berdim wer. Xwe min jî dixwast vê min jî dixwast vê bipirsim eger hate xwestin biçî li bendava Teşrînê kar bikî amadeyî biçî? Tu muşkîle min re tune na bi çavê xwe em ê xizmet bikin. Çavê te sax be bi rastî ewqas tecrûbeya ezmûna te ya di vî warî de heye 100% pêwîstî wê bi te hebe kek Hesen. Erê xêrî min xortin hevalên min din jî hene yani em kênin bi mecmûa bi grûpa vi dira herin yani hew jî hew jî nefs karê me kirin wana. Belê. Em her yekî niha teqaud derketin li mala xwe ne tu wê zanê yani. Niha teqaud im. Teqaudî ema tu maşallah li ser xwe yî teqaudî rê li ber te nagire ku tu biçî berdava tişînê kar bikî. Cem Ustaz Basrî mektebê de me kar kir îşkî temam çar pênc sal me kar kir. Gelekî spas. Mala te ava. Hesen Reşîd endezyarê Bendav û çavkaniyên avê ji bajarê Efrînê. Zor spas. Ser ser çava ser çava mamoste ser çava.